Ji bernameya Pêşbirka Dirbêsiyê careke din em li guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM vegeriyan bi xelegeke nû him jî bi sê pirsên nû. Ji xwe her tim jî em niha daketin nava kolanê bajarê Dirbêsiyê da ku em pirsê Pêşbirka Dirbêsiyê jî ji wan bikin. Dema te xweş be. Dema te jî xweş be çava. Destpêkê em te nas bikin. Navê min Loey Mamê ye, ez ji vê de ji bajarê Dirbêsî me. Belê ser çava ji xwe ev jî mehela te yî. Karê te çilo ye? Xwedê elhemdulillah. Nanê me yî ro ro bi ro derdikeve yanî baş elhemdulillah. Baş e Xwedê qewetê bide te. Ji xwe niha jî pêşbirkê em dixwazin pirsa xwe nî destpêkê jî ji te bikin. Pirsa min destpêkê dibêje çend sal li ser damezrandina Radyo Dirbêsiyê derbas dibe? Ev çend sal derbas dibe? Radyo di qey ji 2016 yê ana 2026 de ne ev 10 sal yanî. Tu dibêjî 10 sal derbas bûye. Belê ji xwe bersiva te rast e. Em derbasî pirsa xwe nî duyemîn jî dibin. Pirsa min î duyemîn dibêje jina di berxwedana Kobanê de deng veda navê vê şervana hanî çi bû? Navê wê. Ji xwe hevala Arî Mîrkan e. Di wê çaxê de ew nav nav û deng di da di berxwedana Kobanê de. Belê rast e, ji xwe bersiva te rast e, tu bi me re bi ser ket. Ji bona te jî em dibêjin pîroz be. Sax be, spas. Saeta we xweş be. Ev jî diyariya te ji Dirbêsiyê FM. Carek din pîroz be. Sax be, spas. Saet xweş. Dema te xweş bî yadê. Sax bî yadê elhemdulillah. Çawa yî rewşa te çilo ye? Walla elhemdulillah rewşa me baş wilo bij nehmet e. Xwedê bike em destpêkê te nas bikin. Yanî Xwedê destpêka me ez tê nas bikim ez kî me yanî wilo. Navê te? Navê min Dilşayî. Ser çava yadê. Yadê ji xwe pêşbirkê em dixwazin pirsa xwe jî ji te bikin. Pirsa me dibêje çend sal li ser damezrandina dirbê CFM derbas dibe? 10 sal teqrîben. Tu dibêj 10 sal. Eh 10 sal. Belê ji xwe bersiva te rast e. Em derbasî pirsa xwe nî duyemîn jî bibin. Pirsa me nî duyemîn dibêje Çiyayê Kurmênc li kîja bajarê Rojava dikeve? Xwedê veya ka ez Nas nakim. Nas nas nakim ka ve. Saet xweş yadê. Sax be. Dema te xweş be. Sax be. Çawa yî rewşa te çi ye? Baş im spas bera min baş bin. Baş im sax Rebbî. Destpêkê te nas bikin. Navê min Ebdella Cacê ye ji Kobanê me. Ser çava birayê Ebdella. Ji xwe niha jî bernama pêşbirkê em hatine pirsa xwe jî ji te bikin. Pirsa me ya destpêkê dibêje çend sal li ser damezrandina Radyo Dirbêsiyê derbas dibe? Ev nêzî 10 sala ye. Dibêje 10 sal derbas. Erê rast e. Belê ji xwe bersiva te rast e. Em derbasî pirsa xwe nî duyemîn jî dibin. Pirsa me nî duyemîn dibêje Çiyayê Kurmênc li kîja devera Rojava dikeve, li kîja bajarî dikeve? Ew di Rojava de ye. Çiyayê Kurmênc ez bawer im li Efrînê dikeve. Tu bersiva xwe tekîd dike? A. Belê ji xwe em ji te dibêjin pîroz be. Her du bersivê te jî rast bû. Ev jî diyariya te ji Dirbêsiyê FM e. Carek din jî em ji te dibêjin pîroz be. Wey destê we sax be, saeta we xweş be. Xweştir ser çavan. Dema te xweş bi xalo. A te jî xweştir be. Çawa yî rewşa te çilo? Elhamdulillah. Xwedê bike. Em destpêkê te nas bikin. Ez Elî Enterat, apê di şehîd e. Ser çava xalo. Xalo ji xwe niha pêşbirkê em daketin nava kolanê bajarê Dirbêsiyê da ku em pirsê xwe jî ji xelkê bikin. Em dixwazin pirsa yekemîn jî ji te bikin. Pirsa me dibêje çend sal li ser damezrandina Radyo Dirbêsiyê derbas dibe? Ev çend sal derbas bûye? 14 15 sal teqrîben nûrê. 14 ya 15? Wa bû gerek em ketin a 15 ez bêjim belkî. Nûrê. Biborîn xalo, ji xwe bersiva te şaş bû. Saet xweş. Are. Dema te xweş bi xalo. Te ji te razî bi rehmet dê bavê te bê tu sax be. Çawa yî rewşa te çilo ye? Saxiya te baş tu sax be baş. Em destpêkê te nas bikin. Ez Muhammed Salih ji Xenamiyê me. Ser çava xalo. Niha tu li vê dera ye? Na. Vê de jiyan dikî ya tu di rûtê? Na ez di rûtên vê sêz hatim vê derê ya. Baş e Xwedê qewetê bide te. Xalo pêşbirkê em dixwazin pirsa xwe ji te bikin. Pirsa min î destpêkê dibêje çend sal di ser damezrandina Radyo Dirbêsiyê derbas dibe? Wallah xwarzê ez vêya nizanim. Nas nake? Na wallah ez nas nakim. Em xerata bidin te. Em bêjin 15 sal derbas dibe ya heşt sal ya deh sal. A xêra tê vir yanî. Çend sal derbas bûye? Heşt ya deh ya pazdeh? Çardehî pazdehî di wan dora de yî ez êm belkî. Çardeh û miştar negotiye. Tu dibê pazdeh? Eh, di wan dora de yî. Biborîn xalo, bersiva te şaş bû. Wallah ez vêm di wan dora de yî. Şaş bû bersiva te xalo. Saet xweş. Alew sahlen. Te jî xweş bî. Dema te xweş be. Dema te jî xweş be tu sax be. Çawê rewşa te çilo ye? Wela tu sax be rehmet liya bavê te be tu sax be. Sax be. Em destpêkê te nas bikin. Ji Elî ji Dirbêsiyê me. Serçava birayê Elî. Pirsa min destpêkê dibêje çend sal li ser damezrandina Radyo Dirbêsiyê re derbas dibe? Ev çend sal derbas dibe? Çend deh sal? Tu dibêje deh sal. Tekîd dikî? Ez dibêjim deh sal Xwedê min şaş neke. Tekîd dikî ya na? Ez tekîd dikim deh sal. Belê ji xwe bersiva te rast e. Em derbasî pirsa xwe nî duyemîn dibin. Pirsa min î duyemîn jî dibêje zêrê spî çi ye? Pemboyî zêrê spî maş. Pembo. Belê ji xwe her du bersivê te jî rast bû. Tu bi me re bi ser ket. Ji bona wilo jî em ji te dibêjin pîroz be. Sax be rehmet dê bavê we be. Ev jî diyariya te ji Dirbêsiyê FM. Carek din pîroz be, saeta te xweş be. Bavê te be, sax be. Guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM ji xwe li vê dira hanê jî em digihêjin dawiya xeleka xwe ji bernameya Pêşbirka Dirbêsiyê. Niha jî bû dema diyarkirina bersiva pirsan him jî diyarkirina pirsan jî. Ji xwe pirsa min yekemîn digot çend sal di ser damezrandina Radyo Dirbêsiyê re derbas dibe. Ji xwe ew deh sal derbas dibe. Radyo Dirbêsiyê FM di yekê çileya 2016 de weke radyoyeke herêmî ku ji bo ragihandina kar û barên civakî li bajarê Dirbêsiyê û bajarokên derdora wê hate damezrandin. Pirsa me nî duyemîn jî ya gê dê bersiva duyemîn de tê gotin. Pirsa me dibêje jina ku di berxwedana Kobanê de nav û deng veda. Navê wê Şervana Hanê çi bû? Ji xwe navê wê Arîn Mîrkan bû. Pirsa sêyemîn jî dibêje Çiyayê Kurmênc li kîja devera Rojava dikeve? Ew bi xwe li Rojava dikeve. Pirsa min î herî dawî jî dibêje Zêrê spî çi ye? Ew bi xwe pembo ye. Guhdar û şopînerê me ev bûn pirsê me. Li kêlek wê bersiv jî me ji we re diyar kir. Li vê dirahanê jî em ji we re dibêjin bi xatirê we.